Belê temaşevanên hêja niha jî birêz Fêsal Îsmaîl endamê Desteya Rawêjkariya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li vê derê bi me re amade ye, mêvandariya wî kiriye. Dem baş birêz Fêsal. Jê di li vê em ê dest pê bikin me dît ku ENKSê daxuyaniyeke şermezariyê belav kiriye. Rejîm çi ji Idlibê dixwaze? Mesela rejîmê û Idlibê ne ji îro dest pê kiriye û ne ji sala çûya berî ve ye. Dema ku leşkerê azad qîma xwe anî ku xwe vekişîne ji dor û berê Şamê ji wadî bere da û Ğûta û anîn Idlibê, hingî jî min daxuyanîk da ku min got min got ev derketina wa ji dora Şamê anîne ji Idlibê Tiştekî ne tiştekî baş e. Tiştekî gelekî xirab e ji ber ku ne maqûl e rejîmek eqeliyek Sûriya de taifî ya elewîya ji Şamê xelk nabikişênê bixê bin çengê elewîya de li wê dê wa bihêlê saxlem û şixulkî bi wa bikê. Hingî kar dibû ji bo roja îro û ji bo ku bibê û min di civatek resmî ya partî de jî got min ji endamê mekteba siyasî got min got ez bînim partî li ser vê rawestê wê muqayada menatiqê kurdî vê birê jêr êr kirin Tirkiya muqayadê bikê ji bo ku derbasî hin rojavayê Kurdistanê bê berî du salan ev gotiye. Ez dîsa dibêjim Hatina wa li wê dirê ji bo tesfiyê bû. Îro merhele hatiye vê cewa tesfiye bikin û xilas bikin bi alîkariya hevpeymanê rejîmê û rejîm. Yani Türkiye bêdeng e birêz. Türkiye domnê muxatatete bû ji roja ji dora Şamê ew derxistin. Yani wekû damin bû. Türkiye ji bo berjewendiyê xwe dike û Türkiye ji bo dewletekî dixwaze hindek ji erdê Sûriye ji bo xwe re bigire. Ji ber ku dixwaze li ser erda Sûriye hebin ji bo karibe projeyê xwe derbas bike. Tirkiye ne ji bo nî wa piştevaniya wa dikir, ji bo xwe piştevanî dikir. Ji ber ku Tirkiye ne dewleteke garantore weke ku tê gotin navdewlî, Tirkiye etmaê wê Sûriye de hene. Etmaê di neftê de hene, di avê de hene, di erdê de hene, di dewleta Împaratoriya Osmanî tefkîr dike Tirkiyeyê. Ji ber vê yekê hingî jî ew muqayede ku çêbû anîne wê de ji bo tecmî bikin mentiqekê di wê mentiqê de Tirkiye xwe ji pişt wa vekişîne û Rûsya û rejîm wa qesb bikin û karibin di wê mentiqê de bişkênin. Ji ber ku hatina wan ne maqûl e ê min di re'ya min de ne maqûl e Şamê bêne bin guhê Latqiyê Latqiyê bingeha rejîmê ye. Ji ber vê ez dibêjim tesfiya we wextê wê hatiye li cem wan wê tesfiye bikin. Ji ber wê jî mewqifê Encûmenê Nîştimanî Kurdî Sûriya her tim li gel miletê Sûriye û li gel sivîla ye û Encûmenê Nîştimanî Kurdî Sûriye mewqifekî diyar dike ew mewqif ê ku xwedî xwe dibîne cizek ji vî welatî, xwe cizek ji vî miletî û parastina vî miletî واجب li ser me em dîfayê dikin. Wekî ku ê me tiştek eskerî ser sahê heta nanîne. Sivîlan kir. Çarenivîsa yanî wekû niha Idlib cihê herî bêhtir ku derbider yan jî xelkê Sûriyê li wê derê kom bûne. Çarenivîsa 3 milyon sivîl wê çi be? Me projeyê Tirkiye û Rûsya û rejîmê di hevdû digihê hev li wê dirê ku karibin zextek bîn quwatê eskerî êt ew berê ku li Idlibê bûn vekişandin anîn Efrînê û ji Efrînê hane anîne Rojavayê Kurdistanê Rojavayê Rojhilatî Feratê jî yanî Kurdistanê Sûriya ew gereke li xelkê xwe vegerin. Gereke dîfaa xelkê xwe kiriba bedêla werin hicûmî cizekî dî ji miletê Sûrî bikin, werin Kurdistan Sûriya şer bikin, gereke dîfaa di ber miletê xwe de kiribane. Ew ew hêzê ku bi navê Leşkerê Azad ê ku Şamê xwe vekişandin hatine Idlibê, ji Idlibê xwe vekişandin hatine Efrînê û îro jî xwe vekişandin hatine Rojhilatî Rojhilatî Furat. Rexmî ku em dibînin gavekî gelekî xirab hatiye kirin, hindek kesin tundiro û ware hene jî, lê meclis xwe încîrarî mewaqifê xelet nekiriye nahiya siyasî, meclis dîfaê di ber sivîlê Sûriyayê hemiyê de dike û em xwedî mewqif in, em dibîjin çareseriya Sûriya û çareseriya miletê Kurd wekî netewek di Sûriya de me daxwaz kiriye. Em dibînin rejîm Gavkî gerkî xirab tavêjê, rejîm wa dike ku miletê Sûriya tevlû hev bike, rejîm wa dike ku miletê Sûriya bi xwe bi xwe bike dijminê hev ji bo ew pê mustefîd bin. Baş e, birêz di nav axaftina xwe de te behsa muqayada kir, behsa bi hevguhertinê. Yanî Idlib li hember kîjan bajarî yê Rojavayê Kurdistanê be? Baweriya min de. Roja ewilî hatin me berî du sala got di ber Efrînê de bû. Bes îro reya me hindekî guhertin tê çêbûya. Tirkiye her dixutata dixwaze li Ewropa bike dibêje penaber li nik me hene. Ez ê berê penabera dima Ewropa. Ewro 3 milyon û nîv laci nazih li Idlibê ne. Doxta şer çê dibe berê xwe mecbûr dibin bi rêx sînorê Tirkiye ve dibin. Dibe wek pelikekî dî palgehkî dî qewîn destê Tirkiye de pê dixte li Ewropayê projeyê xwe di mentiqa Kurdî de derbas bike. Ji ber vê jî meclis niha jê tê xuya xwestin ku bi zor zor bi lez kar bike di ber vê meseleyê. Dextê li Rûsya bikin, dextê li Amerîkana bikin, dextê li dewletê dor û berê herêm bikin, dextê li qiyada herêm bikin bişuxulin ku ino ev şer rawestê çimkî derbasbûna va penabira hindû Tirkiye mumkin dibe ku dextekê li ser me bêhtir teşkîl bike di mentiqa Kurdî de. Belê. Birêz li ser rewşa yekrêziya navmala Kurdî hin alî bi hêvî ne û hin jî bê hêvî ne. Tu çawa dinirxînî? Nav kê û kê de? Navbera em bêjin Qesedê wekû vê dawiyê destpêşxeriya Qesedê hatiye niha li meydayen li meydanê ye. Pêşî Qesedê Kurd e yan na ev pirseke li cem min yanî. PYD Qesedê Kurd e yan Qesedê ne Kurd e? Navmala rêza navmalî rêz yekrêziya navmala Kurdî di nav Kurda de çêdibî. Ne nav Kurda û xeyrî Kurda çêdibî. Qesedê Quwat Sûriya Dîmokratiyê xwe nabîne wekte Kurdî. Ji ber vê ê min hindek mulahezatê min hene li ser meclis û rûniştinê wê bi Kak Mezlûm Kobanê re jî. Mezlûm Kak Mezlûm Kobanê teslîma te temsîla quwek eskerî dike. Lazim meclis bi Mezlûm Kobanê re nerûniştibe. Ra'ya min şexsî ye dibêjim. Ez wek rawişgêr ez dibêjim gerekî gotibana Mezlûm Ebdê here bi quwa eskerî meclis re rûne. Leşk bi qiyadiya leşkera roj bi qiyadiya leşkera roj re rûne. Te bo temsîlek tey siyasî heye mesedê temsîl dike mesedê bi meclis re rûnê. Do divê meclis meclis Sûriya Demokratiyê daxuyaniyek dabane ino ez îtîrafê dikim ku miletê Kurd Sûriye de miletekî xwedî erd e û xwedî heq e û xwedî maf e di Sûriye de mafê wê qewmî cizek ji miletê Sûriyeyê ne tewa duwayê Sûriye de hinga heq dibû meclisî pê rûnê. Ez dibînim ev dexta li ser meclis dibê û ev dexta li ser me dibê ku em bi va pêşxeriya Qesedê re ne tişkî dirust e, ne tişkî rast e, misleha miletê ne jî. Ene kesê nerm bû birêz Fesal. Ev daxuyaniyê me îxtîlaf helwesta wê nerm bû erênî bû. Helwesta hindek qiyadiyê me erênî ye û hindek heval jî bes hên helwesteke resmî Der neçûye ku ino em bêjin erênî ye. Erênî tenê dibêjin em ê gavina bavêjin. Ew gav kengî wê bavêjin? Heger gavin avêtin hingî dibe erênî. Wela ku bi daxuyaniyekê bû erênî, daxuyaniyekê em jî dibêjin karin niha daxuyaniyekê bidin em bi xwe biharê bigihêne navê. Ne bi daxuaniya ye. Bi gavên emelî ye. Hîn Ti karê îcabî nehatiye kirin. Hên lî qebûl nekirine leşkerê roj derbas bî. Hên qebûl nekirine girtiyê tiba berdin. Çi ye girtiyê kurd li cem di cem qiyada PYD û qiyada QSDê? Lazim bêne berdan divê spî bin ev PYD amade ye berdê. Amade ne amade pêşxerî wê hebê divê bi emelî bê karin emelî bin ne bi nezerî bin ne bi daxuyaniya bê. Heger yek girtiyê kurd li cem PYDê bimênê muşkile hel nebûye. Ji ber ku divê zindanê xwe spî kin ji munadilînê me. Munadilînê miletê Kurd hemî girtîne li cem wan e. Du batê me girtî hene, du batê pêş Kurda hat girtî li cem wan hene, qiyadatê enekesê li cem wan girtî hene, kewadirê enekesê girtî ne, kewadirê sivîl girtî ne, ê mujtemea medenî li cem wan girtî hene. Heger bi daxwaniya bê jê sehtirî ne. Bes ez Wek şexs dibînim lezbûna hevalê enekesê ne gelkî erênî ye li cem min. Divêt bêhna xwe fere bikin, PYD'ê re wê bi çi rengî kar kin, PYD'ê wê îdara wê na qebûl dibê ji qîbel Amerîkana û Rûsya û rejîm û Tirkiya ve li xeta Siûd do bimîne yan na? Heger nemîne çi îşê me pê heye yanî? Em ê ji bo çi îtîfaqê PYD'ê re kin PYD'ê li wir nemîne yanî? Û heger li wê derkevin xeta 32 çi şixulê meclis xeta 32 heye. Piştî xeta 32 çi şixulê meclisê li wir heye. Wê çi hîmayeta wê quwetê xwe dîfaî bibe menatiqê ne kurd tê de sakin. Ez dibînim inu pêşmerge quwe dîfaîyê ye nabê tu dervî menatiqê kurdî derkevê herê pêşmerge devera herê bigihê divê ew der Kurdistan bê îtîbar kirin. Fermî heta niha tevî ku destpêşxerî Yanî daxuyaniyên fermî ji PYD'ê û Desteya Navxweyî ya PYD'ê derket. Bi fermî Qesedê yan jî PYD'ê behsa hêzên pêşmergeyê roj nekirine. Ji ber vê yekê ez dibînim meclis divê tereyûth bike, meclis lez neke, meclis bibîne piştî daxuaniya çi heye, çi gavê emelî cem we hene pêk bên. Heke durist, rast dibêjin. Wê karekî îcabî kin û îtîraf bikin û em hêzek kurdî ne em ê wek kurdî bi wer teamul kin. Heger xwe nebîn hêzek kurdî, ev lezbûna me ji bo çi ye? Ez vêna hinekî mulahezatin min li ser vê meseleyê. Baş e eger em behsa mijarek din bikin, artêşeke nû Rûsya li Sûriyê dadimezrîne û beşek ji kurdan jî yanî tevlî bûne. Ew artêş ji bo çi ye, mebest jê çi ye, karê wê artêşê çi ye birêz Fêsal? Heger ertêş wekî ertêşa Qesedê be ya ku çû li Reqa û Dêrezorê wen bi cih kar kir, her dîsa xisara bo Kurda. Me 11,000 şehîd PYD'ê bi navê Kurda danîn, ji xortê Kurda û keçê Kurda û qîzê me û birayê me û xwişk û diyê me şehîd danîn, lê yek gavî siyasî nehate avêtin ji bo wêna. Belê. Çi kesê îro herê ji ber xwe ne bi erêniya Meclisê Wetenî Kurdî herê yan jî ne di bin tîfaqekê siyasî bi Rûsya re herê, di ra'ya min de wê kevin şaşiyên berê de û ne di berjewendiya miletê me de ye. Berjewendiya miletê me hêzeke leşkerî Encûmenî Niştimanî Kurd Sûriye heye, ez tewa bikim. Hêzeke leşkerî cahiz û tedrîbkirî heye berevaniya miletê me bike. Heger erênî tê de hebe divê di Qesedê jî û PYD'ê jî û Meclis Wetenî Kurdî û Rûsya û Amerîka jî bêjin ev hêza hay got berjewendiyê miletê Kurd û dîfaa hidûdê Kurdistanê li Kurdistana Eqlîm Kurdistan jî kirin dikarin hê dîfaê li miletê me bikin li wê dê wêna derbas kirin. Yanî Kurdên li wê derê, ciwanên li wê derê divê tevlî nebin. Divê divê arîkariya meclisê bê, bi daxuaniyek hebe ji meclisê vî mewqifî erênî bike heta ku îtîfaqek siyasî ser çêbê ne bi îtîfaqa eskerî tenê. Ev dibêt weke karê PYD wexta digot Trump digot heqê xwe çixulin nikme û ji bo sîlah û mal çixulin ez hêvî dikim xelkê me dîsa ji bo mal û sîlah neçin neşixulin. Belê. Pirsa dawî ew e, çarnivîsa herêmên Kurdî çi ye? Gelo hatina rejîmê ye yan derbasbûna Tirkiyeyê ye yan operasyoneke leşkerî ye yan wê di bin hejmûna yan jî nifûza Rûsî de bimîne? Bahweriya min ev hemin, hemî ne ev hemî ne jî. Bahweriya min ino qediya Kurdî li Sûriyeyê bû qediyeteke navdewletî. Ji ji warê herêmî derket, derket ser warê ewasimê mesder el qerar el alemî çi ji New York dest pê kê yan tu Washington bê, London, Parîs, Pekîn, Moskow, eshab el qerar dewletên herêmê Tedawula qediya kurdî bû qediyek dewletî ji mesele hela qediya kurdî ji destê dewletê dorê derketiye bê çarenûs namînê wê kurd bigene hiqûqê xwe lê ev merhela niha gelek astangî tê de hene wê gelek astangiyê meztir jî çêbibin Tirkiye jî hên negotiye ez ê rawestim dibêje TTP'ê de mewcûd e ev vekirina îro du deriya ez dibînim îşaretekî gelkî xeter e dibê Tirkiye di merheline dî derbas kê leşkerê xwe ne tenê çûn û hatinê Rûsya û Tirkiye digel hev bin, ji ber Tirkiye dibêje Rûsya û Amerîka îltîzam nekirine bi îtîfaqatê di nav min û wa de, dibêje ez ê bi xwe tenfîz bikim û ev metirsînekê ser miletê me çêdike û ev metirsîne henakê ya ku PYD baz dê dixwaze ENKS'ê bike şirîkê xwe ji bo xwe biparêzê ne ji bo yê miletê me biparêzê, ez dîsa hêvî dikim ku ENKS'ê bi teennî mewdûê teamul bike, heger negihê meşrûek, qerarek siyasî, îtîfaqek siyasî Bi bi berjewendiyê miletê me tê dihevin û PYD îtîraf neke Kurd cizek ji vî vî welatî ne û divê heqê wa çareser bibê gerek em pêre nekin ji ber ku P ENKSê xet dîfa'ê el exîr e ji miletê me re û dibînim projeye projeyê navdewletî ber bi mentiqa amîne navdewletî çê wê hinek quwatên dî navdewletî derbas bin duh ê Siûdî wiha derbas bûn ez dibêjim hinek quwatên dî Ewropî jî wê misteqbelî derbas bin Mentiqa me wê bê îdarek navdewletî û misteqbelê wê li xêrê ye, berê me li xêrê ye, berê me li îdarekî misteqbel mukewînatê mentiqê çi kurd, çi ereb, çi xiristiyan ew îdara mentiqa xwe bikin, nema tê qebûlkirin zilm û zor li mentiqa me bê, çimkî perjewendiyê dewletê Mezin bi berjewendiyê miletê me û mentiqa me ve hatine girêdan. Mentiqa me rêga petrolê bigihê Behr el Ebd Mutewesite, mentiqa me riya gazê bigihê Behr el Ebd Mutewesite, rêka îqtîsadî ye, rêka mentiqa Îran ber bi xirabûnê diçe, Iraq ferag îdarî exter mentiqa niha piştî Ketina Sedam di mentiqê de exter merhele tê de Iraq îro derbas dibe. Sûriye ji xwe ji qeweta xwe ketiye erê li Idlibê Rûsya arî dike heta wa kiriye lê li herêma Cezîrê dewriyatê Qesedê dibere çin ê ê ê ê Rûsya diber debabê Sûrî çin yê Amerîkî çin kes nikare bêje wa çima yanî qewetî nemaye ku dîfaê li mentiqa me bike. Ez dibêjim berê mentiqa me li xêrê ye û ez emil dikim ino misteqbelen wê berê me li îdareke navdewletî û mentiqê û mentiqa emîne duweliyê wê çêbibe. Birêz Fêsal Îsmaîl endamê Desteya Rawêjkariya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye gelek spas ji bo beşdarbûna te. Spas.